كونوا بخيراتن برنامج بانوراما چارپلی یا سروشان چارپل مدیای بینودان آوین وک سرانسر دنیای کورسان جدومد که بیارن سیاسی بین آور به همو گرمایه خود هرکه پشتی هلبجارتنین گشتی و ین سروکوماری لترکیه و باکور کردستان سیاستا گرمایه هاوین ده هنک سس بو جیان به همو رنگ لیدیسا جیان به همو دنگ خو برنگین خو دومد که ده هاوینا گرم آ کردستان ده نوچه یکیتیا سیاسی یاد ناوبرا تدکه تفگر و پاکه ده درای گشتی یا کردستانی ده بو نوچه کو دلان هنه کر و جیه که خوشیه مدروجه و خواه ایشف ده جیداوه یکیتیا سیاسی و ریخستنی از ایشف میوانه خوره یکیتیا تدکه تفگر و پاکه شیروه بکم من میوانه خواه شکتکارن هر دو ریخستنین مین کو دبن یک هلبجات از بخیراتنا کک یوسف بکم تو بخیراتی کک یوسف سپاس مالت آوابه کک زناب تجی بخیراتی قالك سباس إفراغ شاب بخير تو بخیر بی کک زن انیات سپاس دکم سرکفتن مخابن کک بدران جبر صدمن تکنیکین کار بو بشتار ببه هیویدارم ده درجه برنامه ده اوجی کار به تکه به برنامه یامه جبر کو کداویجی دوی یک کرنا هر دو پارتیان ده هیه و نکده کیمه جی اما یکسر در باسی مجاره خوب ببین از به کک یوسف دست بکم از باور کم او دست پیکا و پیواجوی دا یک اکتورین کو و یکیتیه پیک آنیه یک جوانه کک یوسف اف پیواجوی یکیتیه چوا دست پیکر چمارا کورتی قال بکی Yani card şava o tamaşavani heja hoş be. Gulana 2022 dada bu. Qasikte birame el Qızıltepe bum derbeke minu kek bedran. Em berede hevde nastikin hukuki mebhevr heye hem kemin behevr xabetinin jî wî qal kir got çima em her du parti û rêxistin em nabin wek bi rêxistinî nabin yek me bişkê sohbet kir bi vî hawî me herda jî yanî me got dibik tiştekî baş e yanî bi rastî Bakurê Kurdistanê pêwîstî hevkarî û yekîtiyê heye adinê zaten wek pak tim di bernama wê de digotin yanî sê hevxal nêzîkî partî û grûp û rêxistinê wek hev difikirin dibêk bên cem hev di bi rêxistinî bibin yek êk nabin yek jî bi hev re hevkariyê bikin û êk nikarin bi hevkariyê bikin jî di jîtiya hev nekin di danezana me de jî me jî di wê derê de gipê bîra we yanî me jî xwestî Bakurê Kurdistanê weke hevkarî û yekîtiya rêxistina siyasî ser xeta netewî ji bo çêbive em ê jî wek xerc em dixwazin em di vî warî de xebatê bikin li wê derê em peyivîn me herda jî germ lê nerî di pê wê re tiştek derbas bû me hekêm zêde derkê kek bedran telefonî min kir got xweca got tu bihata Qızıltepe wela ez çûm ew kek ez bê Hesen ez bê Ihsan em divê Hesen de ew kek Hesen Aydîn bû em rûniştin me sohbet kir me mijar vekir got haya serokê me jî ji vê merselê heye ji bo ku em bipeyvin ji bo wek partî û rêxistin ek kat
تێک ئەم pe hevala jê tuneyê tenê em peyvîn me sohbet kir em ê çawa dest pê bikin hinek xalê nav me de siqintiyê derxivana çin in em ê tespît bikin û dawiyê wana li ser wana em ê bipeyvin me wenî levkir min got lê ez ê herim ji hevala re bibêjim aya kesî jê tune ez serê xwe nikanim tiştekî erênî yan nayê bibêjim ez hatim bi hevala re em peyvîn min got wele teklîfek wenî hatiye kek Bedran û kek İhsan û em peyvînin me hersiya jî erênî lê nerîye ew mesela xalê gem ser siqintilî bin divê gem tespît bikin û ser wa xalina wexta siqintî derbas bibe ji bo em nebî yek tu sebeb tuneyê yanî hevala jî erênî lê nerî pozitif lê nerî nav xwe de me peyvîn û gişa got tiştekî baş e piranî got yanî em bo rêxistinî bivin yek tiştekî li Bakurê Kurdistanê nemûna kir lê me jî tim digot yanî ha tedî li Bakurê Kurdistanê kî hatine cem hevdi 2 me 4 me 6 meha hevkarî ji bo bivin yek tedî bêhêvîtî çêbûyî tu encam jê derneket bêhêvîtî çêbûyî ê me jî divê ku em bêhêvîtiyakê li va bêhêvîtiyek çêbûnin em lê zêde nekin ji ber vî hawî divê ku em gavê xwe bi semt bavîjin û di vî warî de em dîqatlî bin wela hevala got baş e gişa erênî lê nerî tiştek derbas bû car de em hatin hersê em hatin cem hevde me hersiya ew çend xalê sê çar xalê li ser belkî nakokî nav me çê bibe me wana tespît kirin piştî me wana tespît kir û pêv em hatin kek Bedran û İhsan bi hevalê Pakê re hevdîtinê me encamê wê ji wan got min jî ji hevalê tevgerê re got wele gişa pozitif lê nerî got jar em hatin cem hevde qasî tê bîra me me biryar dal ser zomê em civînekê çê bikin di wê civîna ser zomê de 2 heb komisyon ava bû got bira ava bibe yek jê komisyona bername û tuzuk û programê a Pakê û a tevgerê bîne cem hevde şeklekî binê komisyona de jî em di her duhêl jî ji bingeha xwe re vê merselê veke bi wan re bipeyve em ecele nekin em bistewînin vê merselê tu zanî her du komisyon ava bû me dest bi kar û xebatê kir di nav hevalê xwe de me tişt got me got lazim e em bên cem hevde em hatinin vê merhelê me hevalê xwe giştik agadar kirin yanî de ê tevgerê piranî yanî ji sedî hema dibêje tek tuk dibike hinek însan hinek şikê wan hebe belkî heqlî bûn jî lê gişa erênî lê nerî got em bên cem hevde wek bi rêxistinî em bivin yek wê baş bibe ez bawerim ê Pakê jî kêm zêde wek me wan jî erênî lê nerî em car di ser zomê em rûniştin me tiştêk berê yekîtiyek çêbûye me got divê em dînin raxin li ortê çi bûye çi nebûye kêmanî û xeletî û yanlişî çi bûne divê em rastiyê dînin ortê ji bo ku pêşerojê em nekevin vê xeletiyê û va yanlişîna em dersê jê biştînin li ser zomê em peyvîn bîlhesa mesela PYSK hat rojevê ew hevala ez bi xwe nav ditune bûm hevala samîmî yanî şev bawer kir kêmanî û xeletî û yanlişiyek çêbûbin gotin yanî va kêmanî bû xeletî bû yanlişî bû ê kêbû ku qebûl kirin û ji bo divê yekîtiya Pakê û tevgerê de em nekevin yanlişî û xeletiyê wenî me giştik em li ser sekinîn lê me
داخوازا ما بالحسا وقالك هواراجي ما دخواست ام هنكي عجلة نكن دبنجاية ده هوال بهر ذاتا هفكاريا ماجي عمو باكي وباسكي هبو ام دبنجاية ده هوال بهر بخابتن هفد الناس بكن هفد تدي نيزيكي هفبن جبنجاية وقتاك اف باسكيا تشي بف بيجم هفده لجور ده وهين راحتر هاتنا جم هفده وحسانتر بفه نتیجه bu salek û demekî sê çar me em gihaştin wê qenetê me her du hêla jî yanî pakê û tevgerê me biryar da em ê sıraya giştî jî me eşkere kir em ê wek rêxistinî bivin yek hewce nake em wek hev difikirin li Bakurê Kurdistanê em ji dervî me jî ev yekîtiya me Kongera me nehu dehê îlonê de ye ev yekîtiya me bi her da jî wê noxte nebe em ê bixwazin yanî ji dervî me jî grûp rêxistin partî êk mere wek hev difikirin netewî difikirin Kurdistanî difikirin ji bo wan jî pêşerojê em bivin yek yani em nabê werin cem bi wan jî em bivin yek wê baştir bibe ji bo mücadela vî xelkî vî welatî ez bawerim wê fêda wê çêbibe mersela hatina me ceme du yekîtiyê sevgora sewalata çi têkan ez bibêjim evin û spas زحمت ما خواستم كيك بدرانجي بينن ونكاربو ورا وكيك حسانجي نالورا وكيلتيا ez kefîltiya her da wekîltiya her da jî bikim birêm اري يعني mecbûr بله كيكنيات تو تدما بيست ve yekîtiyê ez dikarim hesê te bigirim tu çawa lê dinêrê بله ککو نها مسئله نزدیکبونا پاک و تفگر نه تشتکی نوه اوا 10 ساله دوم دکه از بیجم جی وقت اوه دا حولدان پارتیه کی کردستانی دا yani ev hevalana jî ew bûn yani nêzîkê me bûn dihatin diketin civînên me û dixwastin wana jî em jî me pir dixwast ji ber ku em pir nêzîkê hebûn em bi hev re ew bikin kar bikin velhasil nebû û nav wî 10 salê da tu kek zinar pir baş dizanin em gelek car hatin cem hev li ewê li Stockholmê kek zinar bû kek Sidik bû kek Mehmet Uzun bû û pir cara me li ser vî mesele nîqaş kirin yani dîtinên me û ê tevger li ser pirsa Kurd û Kurdistanê ez bêjim hema aynî bû ji ber wî jî me digo yani eva lüksekî pir mezin e ku em ji hev cihê yani kanalên cihê bikar bînin û bikevin tekoşîna doza Kurdistanê û ev hewal jî aynî tiştî gotin li ez nizanim vaxtê PSK da çi qewimiye haya min ji wan tiştan tune ji xwe min nepirsî jî li min tişkî ji we derxist ku mesele ne îdeolojîk bû mesele ne meselê netewî bû mesele tenê bawerî bû ku heta niha em nebûn yek ev jî ji kîsê me çû ev 10 salê daviyê jî bi rastî jî him ji kîsê pakê û him jî ji kîsê tevgerê çû yani ji bona çû em heta niha nebûn yek lê vaxtê min bihîst nêzîkbûnekî nû heye piştê mesela pak û PSK min bihîst îja pak û tevger da nêzîkbûnekî wisa heye yekîtiyekî siyasî tê münaqeşe kirin bi rastî jî pir kefa min hat û min got ew qas me keda xwe di vî barê da ez bûm kek mimtaz bû yani serkirdeyatiya pakê bû û hevalê tevgerê bûm vala neçû îro demekî hatin gihan netîce
نتیجه که پر نتیجه که پیروزه از هر دو علی آجی پیروز دکم و پر هدیدارم که ام حتی داویه وی یکتی آفو ببن آنها از بانا بیجم دورا ام دکارن لسر هنکی دن شروع بکن سپاس Ya tabii ev te bira min ev pêvajoya hewldana Partiya Kurdistanê dema ew komîta ku bat wê yekîtiyê pêk bîne hatin hilbijartin gotin yê Ewropa bira bi xwe hilbijêrin. Îja li Swêdê me civînek çêkir ez bawer dikim kek zinar jî têda bû çend hevala min pêşiya kirin wek nûnerê wan ez çûm paşiyê ew li dû min nehatin yani من شاندن لی دو مناطن مجی باوری بوانانی از شو بله و ام بشک ام دورا خود چون هاتن دیسم گیشتن او نقطه کو مدخص ام لیبن که زنار از هسته تجی بگرم و اگر تشکی گوتله زدم که تشته کو که یوسف گوت کرم که ایوارا بخیر سلاف جبو و حمو تماشاوانین چارپل مدیای سپاش بو وین کانانه و جبو ما پیکانی دا کوم بکانه من هنک خلقی خو و دردوری دویواری ده هنکی بیتر آگاداری بکه جبر پرسایه که تیت نه پرسا متنهی و نه پرسا تفگر و پاکیجی تنهی نه پرسا میوه چند اف پرسکی گلکی کبنه و پرسکی اساسی ده جبوت سرکتنا تفگرا باکوری کردستانی و پرچه دنجیم و اگر گوتن دجی ده بج دما احمدی خانه دست بکری لوما مد دکلاراسیونا یکیتیه جی ده مبوی دست بکریه دبی گرده هبو یا ما اتفاقك فكرة بكرة ما انقيادك تكميل ذكر مدينة ودولة تحصيل ذكر مع علم وحكمت أفايا أحمدي خاني فيلوزوفي مزن باوی نتوا کرد مرکان بوید سالا 1609 دو وقتا ما موزین نویساندی پیکانی جوی چاغه د پرسا تفگرا کردی یکیتیه هیم و ایروژی بردوام دکر لوما اف گاوا گو پاک و تفگر داویجه یاجی وسیتا احمد خانه گاوا کی بربوید دهرن تنه هم گاوا کی داویجن گاوا جی گاوی پیشینن لی ویدارن کو اف گاوار هر خورتر ببه و هم او داخواز و وسیتا احمد خانه هم بکانم حتی دسته مبه پیک بینن یک جی و بحثا حولدانا پارتیه کر yani berejî hinek tecrübe me hebû him di mesela PSK guşt ji aliyê pêncireyê xistina hatibû avakirin him jî wexta hewldana avakirina Partiya Kurdistanê ya rastî wî hawî di hevalê dizanin baş zanin yani em me gelek li wê meselê germ dinerî hevalê me beşdarî civînê jî bûn lê ji ber sebebê ana ne pêwîst ge em wek nego pir jî ser şîrove bikin ne ji aliyê tevgerê de yani ez karim rehet bivêm yani wa ji ber wexta yekîtî çê dibe em bihesibînin hem ê yekîtiyê dixwazin pirin û him jî ê dixwazin yani xêrnexwazê yekîtiyê jî henin û va tiştekî tabiî ye carna piraniya û xêrnexwaz bêtir dikevin giraniyê berkî lê mesela heyî dibe mereşkî derê veger wê derê kare û ji bo wê yekê di baweriya me de ev gava pak û tevger davêje gavek ji bo tevgera netewî a Bakurê Kurdistanê gavekî gelek hêja ye dîrokî ye û ev ji xwe ji deklarasyonê jî dihatî diyar kirin ev gavek bû dibe bê firekirin yani ev yekîtî bi me sînorkirî dibe nemînin lê vê gavê em ê hazirin ê kanin bikin evin dibe wê çayê vana jî li benda tişkî nemînin pêk bînin û deriyê yekîtiye hergav vekirî bi û perspektîfa yekîtiya berfire jî hergav li pêşiya me bi ji ber pêwîstiya me bi vêya heye
اگر قد واري كتير تشتيق از وقت دسبيك بخوازه بفي اوه دور امكان هدي بحثا مسئله هين كورتر بكن قالك سپاس gelek spas yani divê meriv bizanbe ku tevger bi xwe encamê yekîtiyeke pak bi xwe encamê yekîtiye yê ku yekîtiyê di rêxistina xwe da dîtine û qîmeta wî dizanin bawer dikim ew tişt hêj ku ev yekîtiya her du aliyan yani her xas dan û sendinek çêbû jî qandî ku meriv dişopîne bi dilgermiyeke mezin pêk hat û ev mutevazîtiya wan di ewa wan da jî diyar e di bername wan da jî diyar e di deklarasyona wan da jî diyar e ku divê yekîtî bi me nexediye yekîtî hîn di rojeva me de ye roja ku aliyên din hazir bin em hazirin ev jî ciyê serbilindiyê ev rastî û di mesela hewildanê de jî rast e bi wir de yani aliyên din yani bêjin evê ku îro pakê damezilandine û pakê dimeşînin belkî ewa wan kêmtir bû lê li wî alî kêmasî şaşî çêbûn divê vîya jî tarîx binivîsîne lê tiştê baş me van tişta li dû xwe hêjt û em yani pirsa Kurd û Kurdistanê ji her tiştî mezintir e em bi wê rêbazê tev digerin ya ku ya ku meriv bike qîbile jî divê gere ew be biya min Peki Yusuf dema ku her du alî hatin kelek hevdû ve münaqeşe kir qet münaqeşe çêbû ku em her du alî çima em her du alî tenê çima aliyên dinê na ve tiştek kusa münaqeşe kir an bêjin tu ew çêbû di wî warî de bibêjin serlêdanê we çêbû ji bo ku ev yekîtî hîn berfirehtir bibe Yani de me hevkarî ewlî pêşxolî dûr em sê heb em û pak û pesekeman û ji dervî me jî va partiyê grûpê ku Kurdistanî xeta netewî êk dibên em diparêzin dedî li Bakurê Kurdistanê kêm zêde merekiş îde herdin nas dike yani mesela PSK me qîmetek yani wek şexsa ji bo xwe bibêjim yani ji bo hevkariyê pêşerojê ew jî mere bi hev re wek rêxistinî yekîtiyake çê bike lê dûî warî de malesef tiştek me xwest çê nebû ab xêr lê wek hevala jî derbas kir zinar jî got yani serê ewilî çünkü hatina cem hevde ez dixwazim ez çişna bibêjim mesela nerîne xwe di 2002 vir li Bakurê Kurdistanê di qada zemînê qada eşkere di xebat ew zemîn çêbû min bi xwe wê çaxê min bawer dikir min digol Bakurê Kurdistanê du xet hene xeta netewî a Kurdistanî û xeta entegrasyonê xeta entegrasyonê bihêz xurt dezgehê wê pir in lê xeta netewî belawelayê zeîf e yani divê îde ev xeta netewî însanêk netewî difikirin wek berî 12 Eylûlê îde kes îdeolojîk nafikire sîwanek netewî çê bive ji çend xalê esasî mesela axê mesela wek millet wek welat wek al tu zanî çar pênc xalê esasî wek demokrasî
تبن وی سیوانه ده هر کس در رنگ خو رو شاخه و کانه بده بنی ده جی بستینه yani ez bixwemanî difikirîm lê dem derbas bû xuya bû kî hatina Kurdayê cem hevdi bi hev rixebat û hevkarî û netîca wê yekîtiya rêxistinî çêbive zehmet e yani li Bakurê Kurdistanê mesela bi rastî Partiya Qasî Êk tê bîra min Partiya İnisiyatîfa Kurdistanê çêbû lêgerîn çêbû tev Kurd girsaya gelekî mezin çêbû tu zane di pê wê re mesela Pakê û Pesekê tedî bivin wek nihaw me û Pakê bivin rêxistinek hat merhela dawî û negehaşte encamekê ji ber vî hawî giştik hatin cem hevdi bez bawerim yani herkes bi baweriya bû nêtek paqij xwestin tedî wek bingehek û rêxistinek netewî û demokratîk ava bikin nemûna wê mesela Haqpar li 2002 de ava bû Haqpar jî ez bawerim her beşê civatê û grûpê weyahût rêxistin veyahût êşkevne şopiyê her kesî nav di cî distin lê ew jî hat dem derbas bû hat merhelekê tedî her kesî xwe kişand tiştekî mere dixwest negehaşt wê encamê yekîtiya Kurda bi rastî zehmet e ne wenî rehet e û vanê dijî mesela proje mezin qadrê têgihiştî mesela tê bîra me tev Kurd li prestîjê civînek çêbû bawer bike ji marek zêde hebû yani nebîra me belkî 4-5 kes zêde kêm hebû di wê derê de ji bo rêvebiriyê de kiyê cî bistîne ji marek dora 4-5 hebî xwestin di rêvebiriya tev Kurdê de cî bistîne me wê çaxê gelek însana me got yanî di rêvebiriya wê de 4-5 însan hatina wanî cem hevdi gelekî zehmet e yani yani insan dixwestin di nav de cî bistîn û di rêvebiriyê de kar û xebatê bike me got yanî dora 15-25 heba gikanibin bicivin yani 4-5 hebî însan hatina wanî cem hevdi gelekî zehmet e ha netîce negehaştin encamekê sebebê wê çi ye ew tiştekî din ew cê nîqaşê mere dawiyê kanil ser bipeyve ji ber vî hawî me got em her duhêl yani melder dora xwe nerî ê bi wan jî re em bivin yek wek ana wek grûp û rêxistin tu me ew nêzîkatî ji ta nedî me got em her du bibin yek wekek zinar jî got yekîtiya me em sînor danînin yani pêşerojê kongera me çê jî bibe grûp rêxistin şexsiyetê bixwazibin em bi hev re bixebitin mesela xeta netewî bihêz û quwet bikin em wan jî car dikane bibin yek çawa em û pak em hinek ser esasê netewî û demokratîk prensîbê kes jê aciz nabe wek yekîtiya rêxistinê em ê çêbikin em înşallah em ê çêbikin û ez hêvî dikim em ê bi ser kevin bi va grûp û rêxistin û partiyek hene jî wek me çawa her da bi hev re yekîtiya rêxistinî çêkir em ê bi wan jî hewl bidin em vê yekîtiya xwe bi xwe û pakê sînor nekin berfireh bikin em ê hey berdewam bin di vî warî de kamê çixwasî bi ser kevin ez nizanim yani spas gelek spas kek Yusuf kekniyat tu dibêjî çi yani aliyên din biyata hazir hebûn ku ew jî tevî vê yekîtiyê bibin dûrda kemasiyê yani yê ku yani kemasiya me ye an bêjin kesê ku wek me hazir tune bû ku beşdar bibin Ya rewşa îro li Kurdistanê bi rastî jî rewşekî pir xirab e. Helbet dil dixwaze ku hemû rêxistin û kesayetên Kurdistanî difikirin werin cem hev nav partiyekî de ya jî partî nebe jî qenebe îttifaqekî yan eniyekî merî bi hev re çêke kar û xebetê xwe bike yek.
لإيرو أو يعني أزنا بينم نهار تفجر وباك هاتنا جمهر بپسه کرج کو سال کی بره او ما خدیا وکیدن حق پر نزیک نابه قاسه کو از دزانم و ادن جی مسئله یکتیه دا پر اون پر قلسın yani ایرو زحمت لی ام دکارن هرن کسایتن سربخور yani لگلوان قصه بکن کو از باورم حواله ما هم ای پاکی هم ای ترگره لحمو کردستان دگرن لگلوان جی هر دیتنا چه دکن از هیوی دکم بلکه جوان کسایتن سربخوشی بشتاری بی اوی ببین وی خبات ببین وکیدن هون هموش دزانم yani nehal desteme da pişt 12 İlone çan xebat hene yektiye hakpar numunekiye tev Kürt numunekiye numune heri daviji pake İja tabi yektiye pake be avaya kidin çe bu yani liser şahsiyeta ev yekti çe bu İro en u tevger tencemher nizam evi cevabı be yani de kongreye da evi belli be yani hatta naha min tişki evji nebiz yani vek grup emi verin cemher yani vek şahıs emi verin cemher eğer yek grup em verin cemher lur evi kesin kesayetin serbukar çi be yani hakkı duvi evi da kongreye da çi be velhasıl artıştana medi de kongreye da ev bike münakaşe bike li hali hazırda ev kes u parti u refistinin ko nezike hebben İro az tevger u ev dibinin paket dibinin yani ihtimali ki mezine ko ebhar u refistin bibinyek edin dve pevajoya ki em bidin berfe u li ser van tişta seryekitiya milleti Kürt ew bikin kar û xebat bikin lê îro destê me de emin yani wekêdin ew tune kes tune kegzinar bixêr kongre wekîngê be yani bê her du aliyan komik an aliyên yani kesayetiyên serbixwe ve beşdarê kongreyê bibin bi giştî amadekariyên kongreyê çawa dimeşin Fandi malumatê te hene gelek spas ya berî wê tiştê nihat got berkî ez pêwîst bibînim hepkî vekim ew mesela yani niha pêvajoya yekîtiya pak û tevgerê pêvajoyekî li gorî program û sîstematîkekê meşaye yani ne hema wanî di rokê di roja deh roja du maha sê maha yani wek mamoste Yusuf jî got yani li ser esasê delegasyona li ser pirs û pirsgirêkê muhtemel çinin û li ser ew ê yekîtiya çawa bê ava kirin ew ê metodê wê çi bin kî henin kî tunin vana giş bi detay û bi awê proje li ser hatiye xebitandin piştî her projek xela jî bûye her xebatek müşterek bi hevalê hem tevgerê hem pakê endamê wan û piştgirê wan û gişa hatî parvekirin bîr û rayê wan di vî warî de hatî girtin yani metodekî wanî ji destpêkê de hatî destpêkirin yani neg hew di nav berpirsiyarê her du aliya de ev yekîtiya hatî kirin ji destpêkê ji roja destpêkiriyê ev xebata bi bingehê her du aliya hatî hûnandin û pêşdebirin ew noktak yani nokta dudan yek nokta ev ku yekîtiya me ne cepheyê yekîtiya me ne civandina aritmetîkî a du rêxistinayê jî yekîtiya me ew ê li ser senteza bingehê her du rêxistina yek du ewilî mehêvî hebû ku gemê bibe dikanin hinek partiyê din jî bikane bi beşdar bibe lê wek xoce jî behs kir vê gavê ew îmkana çê nebû yanî ne me nexwastiyê ew çê nebû niha dikanin
جواتا سیاسی هنکی مراغ بکن جبربری ویا ما هفکاریاک مخواست هفکاریاکی چه که هفکاریاک نتوی دموکراتیک یا باکوری کردستانی پنج ریخستن دناو دبون تالیه وقت پنج ریخستن نمش یا ما چار و ما سه و دمک دریجی یعنی همه ببین تابی قصدم نه و هوالانا یعنی گناهکار بکن یا جی رخنه بگرم نه نمش یا تالیه دمک دریجی دنامه و پاک و پسکه ده تفگر پاک و پسکه و همشان او جی هاد درجه قناغا امی اعلام بکن لی مخابن او جی بسر نکد جبرویه که یعنی حتی درجه که ریخستن ایل باکور کردستان کم زیده تکریه مبوان هبو یعنی نگمن ندخواست لی یکیتی یک جیجی دبی لسر اساسی هنک پرنسیبی که مرا زانه به اوی استقرار به اوی هارمونی هبه yani eğer harmoni istikrar etine be gelek cari kurda yekiti pekani havalacı baskır lev yekitiyana ne bu nediriş meve cari khasku em juan tecrübane bere hatta mümkün bir istifade bıkın o an ki manyane bere gemmekirinin ba avaki geçti em hatta desteme be em dubare nekin ev noktak me esası bu düdü مگوت یعنی ام ناخوازن ام جپاکی چکنی ام دخوازن یکیتیاک سیاسی و ریخستنی یکیتیاک سیاسی و ریخستنی لسر اساسی سنتزی چیده بل سر اساسی ناو هفدو دو بحل چیده بل لی هری تالی مدید قدر دور و ریخستنی ایگه ام دبین گاوه حاضریاک وانی من ندید آنا ایجا مجبری جید تثبیت کربون پشتی دکلاراسیونا ما قدیام ما به او کادر و کسایتین سیاسی ایک هیویا مدوان ده ای کاند ناوی یکیتیه ده جی بگری یکیتیا خد سر خطک نتوی کردستانی مجگشار شاندنه از نزانم جمها وانی اکران چوب دو مخواستی بیرو رای وانجی بگرن دوی واری ده گلک پیشنیار رخنه و داخواز هاتنن گلک تشتی گلک پوزیتیو جی هاتنن جخوام دبی بدن دیار کرن کو او دکلاراسیونه یکتیا سیاسی آناف پاک و تفگره رشنویسه yani ame van nerinane gij kesayetiye siyasi ji dostê me ji nasê me gwana werin ame gişabidin berçava her wiha nerinên di kongrê de ê ji aliyê delega jî di werin ew ê wana jî bide merê bid berçava piştî kongrê jî de îdî ew ê şiklê talî bigire û ew ê waya wek belgak esasî a xeta siyasî û netewî em dibe li Kurdistanê pêwîst e ew ê waya wek danezanek wek deklarasyonek ya jî çerçewa xeta siyasî û netewî ew ê raya giştî wek bawakî çapkirî jî bê weşandin ew yek yani du yani ev yekîtî li ser sê esasa çêdibe vê gavê tevger û pak û kesayetiyên serbixwe ê li ser xeta netewî û Kurdistanî û ê kêm zêde dwarê siyasî di vê çerçevê de mere nêzik dibe em ê bixwazin bi vî hawî sentezek nû destpêkek nû çêke lê ev yekîtî wek me got ew ê hergav vekirî be ew ê armanca me hem hergav vêya pêş dibive ji xwe di deklarasyonê jî di mesela yekîtiyê û hevkariya siyaseta me weya eşkere ya her du rêxistina a yekîtiyê eger wext hebe ya jî pêwîstî hebe ez karim dûr wêya bînim ziman gelek spas سپاس خوش gelek spas kek zinar ez li vir her çiqas wek moderatorê civînê vê panelê ew dibim jî tabi haya min ji gelek tişta heye lê li vira ez xwe dikim şûna raya giştî pirsa dikim divê wisa bê fêm kirin kek Yusuf pirsa navê partiyê serokê partiyê an rêveberiya partiyê wek petçeyek li hevkirina peyvîne we an we her tişt partiya kongrê Yani de mesela navê partiyê û serokê partiyê û meclîsa wê yani navê partiyê me ji bingeha xwe jî û ji dervî xwe jî ji gelek însana em çûn geriyan yani hevalê welêt
بالشخصية طار بهنك مال باطار ما هردي تنشكر أجي دخازم ويا تشكي بفيجم تشكي وداوية وقرم سوالاته يعني وك كزنارجو أمو وتباك وشخصيتي سربخة وك هناك جيت جروبن أم بهر كثير يعني قاسي درفتي خو قاسي امدياشتني أم بإنسان أربعين هم مرسلا ریوبریا پارتیجی ما افتشی هر دو هلا من ناف خدگو مگو مجلسا پارتی و لحف کرنه آب پاکی و تفگره yani devani üsteli PG او çişteki var nada am voyajı per zede yani kem zede le hebben insani şahsiyeti serbuxa وقتا اوجي ام دارن بانسان ارد بيفن ام دخوازن يعني ام بورن ونجي انساني كردن بباورينن تيجيشتينن her sebep çede beraberin adziye vehenen ونهال مالا قرونشتينن وك got yani ev deklarasyona xwe beberê jwan reşan ego bixwînin yani hûn jî nerînê xwe û fikrê xwe û hev rexnê we pêşniyarê we jî bi nivîskî bi gotin jî hûn bibêjin yani me gelekî dixwest ne tenê pak û qadrê pak û tevgerê di kongerê de têkevin meclîsa partiyan me me dixwest ji dervî me jî qadrê serbixwe jî hinek hebben ki mümkün muhtemelen wê hebben ew jî di rêvebiriyê de cî bistînin wê baştir bibe yani wê am gelekî her duyê cî xayret dikin ji dervî pakê û pesekê qadrê serbixwe grûp hebben şexsiyetê güwenî em bi hev re bixebitin ew jî di meclîsa partiyan nû de cî bistînin yani mesela serok o mesela navê partiyê qinaeta min navê partiyê qasî ez zanim hînem negihaştin encamekê yani navê partiyê wê biçibe em herkes derdora xwe em wenî eşkere ji bingeha xwe ji însanê welatparêz em sewal dikin fikr û nerînê wan em distînin mesela nav lê mesela serokatiyê jî di qinaeta me de yani wê mutabakat serokatî ez bawerim genav her çiqasî anene diyar bijî ama hema melhev kiriye ki serokê partiyê be û em her duyê jî em pir giringiyê nadin piştî em wek rêxistinî em yekîtiyê çê dikin ji rêya giştî re em deklare dikin û ji dervî xwe jî em li Bakurê Kurdistanê baş şexs û grûp û o partiyê siyasî dikin em bêva me tenê em sînor nakin piştî kongerê jî em bi hev ricar de yekîtiya û ya hevkariya em çê bikinê yani ya ji pakê ya ji tevgerê ez bawerim gelek însanê qîmetlîkanê bi serokatiya vê partiyê bikehenin yani em berev nanerin ya ji pakê ve çêbûye ya ji tevgerê wê bir seroka vî warî de sıkıntî nav me çê nabe û çê nebûye. Gelek spas hevalê neca dema ku ez pirsek ji hevalên berê yani yê ku ez yekî dikim yê din jî dema ku mafê axaftinê ket ser wan dikarin yani bibêjin tiştekî lê zêde bikin hebe bibêjin kekniyat rastiyek me heye ciwan û jin dûrî partiyên Kurdistanî disekinin ji bo wê meriv kare ev partiya nû ku tê avakirin plansaziyek çawa kare pêk bîne ku vê kêmasiyê ji holê rake ya jî bêjin bibe destpêkek ji bo holê rakirinê berez werim meselê ciwan û jin dixwazim tiştî bêjim tiştê ku ser mesele wê nav û bername û meclîs wan tiştana da dibêjim em
روپلکی نو دکارم وکم به هر را یعنی پاک و تبگر مسئله ناو پارتیه یا جی سروک پارتیه یا جی ام بیجن برنامه پارتیه دوان اوادا دوی ام زیده حشک نبن دوی ام هنکی راحت بن مری دکاره ناو جی بگوهرنه مری دکاره سروک جی بگوهرنه مری دکاره مجلسی جی بگوهرنه yani bu tıştana da şu pak çen sale yani be amen li Kurdistanê cara evul pak rabu got ji bo yekitiyê em hazirin navê partiyê serokê partiyê û bername partiyê ji bo me xetên sor nînin û em dikarin li ser wan tiştan münaqaşe bikin dikarin serok jî biguherinin dikarin navê partiyê jî biguherinin yani eva dibe em vî tiştê li Kurdistanê bi avayekî nû bi kültûrekî nû cîbîcî bikin ku bibe numune ji bo pêşerojê. Mesele jin û ew kek min tastê dizanî vextê me pak ava kir me yani sêsit çarsit hadirên baş hatin cem he yani hesabê min bixwe min digo eger ev sêsit çarsit qadirên baş zana tegihiştî mesele Kurd û Kurdistanî da kedawan 5 sal heye dikarin jin zarokê xwe jî têkin vî îşe wê çaye merî dikare bibe partiyekî ew partiyekî gelerî lê me mêze kir ku yani destpêkê de baş çû dûra me mêze kir ki gencên me hêdî ew bû tamam eva em bêjin ne sûcê pakê bû lê şart û zûruf wisa bû li Tirkiyê siyasetkirina genca di sahayê ew da sivîl pir zehmet e hertin zordarî tadayî zext li ser xorta heye zext li ser aîla heye zext li ser aboriya ailan heye yani werkirin ku devlet werkir ku yani dest û lingê me girêdan car ew qadroyên ku berê ketibûn vê xebatê em man û me vê doza pîroz ew kir berdewam kir lê îro jî yani rewş zêde nehatiye guherandin yani tiştek ku ez bêjim bi rastî jî pêşniyarekî min ê ew em bêjin eksakt tune lê ez dikarim bêjim yani xebat vaxtê merî derdikeve xebatê nav genca da divê bînekî fire û tenê mesliheta milletê Kurd bide pêşiya xwe bikeve nav ya üniversiteya da bikeve nav sivîl toplum kuruluşlarî dibêjin bikeve nav komalayên cihê ku li Kurdistanê hatiye ava kirin merî dikare bikeve nav wan bibe endamê wan hêdî hêza xwe li wan dara ew bike bela bike lê heta ev partî ku em ê damezrînin ev partî çalek nebe nekeve nav xelkê û nav ew ê de bimîne nav çar dîwara da bimîne bi rastî jî hêviyekî zêde ew ê nede milletê wek berê bimîne ji xwe yekîtiya partiyên siyasî ya jî yekîtiya partiyên Kurdistanî ne tenê bi wekek zinar jî got ne tenê pak û tevgere êdin jî hene û şexsiyetên serbixwe jî hene divê em dev ji şexsiyetên serbixwe bernedin her tim tekiliya me bi wan re çêbe em hemû çalakiyên xwe a demokratîk da divê wana beşdarê wan çalakiya bikin wana müdaxilê vî karê bikin ne hevce bibin endamên partiyê tenê bira bibin piştgirê partiyê bira bibin dostê partiyê û di kar û xebatên sivîl û demokratîk da em bi hev re kar bikin ev tişt sibê roj
او پیشیا ما بکه و ما بهستر بکه و ما بین جمهر حتی هم دکارنا پارتیه که سیاسی داجی بگین هر دو yani لی بین کی فره و دور درشت و مریوی مسئله بفکره روشا ترکیه خود دیاره و 5 سال دنجی او بها بدومه 5 سال شده نظامه او چاوب به لدراستی جی کاره که پر زحمت سر بله پارتیه دا قال سپاس سپاس كيك زنار من نه و دائمه یا ایلونه ما کنگره و چکر و پشتی کنگره کار پیشی کو پارتی بکه و چه به بیاته بري قلت كونغري خلاص بك كان نقطة أنا از تخازم ببيم جبر قوي ذبح حاضر يا من مجوارا قوم كارو بقى بريا أخوة الفرصة بريا أخوة يك جي جبو فيا زلال ببيم روجا نهو دهيم هي جامهرن كونغري نهيم هي كونغري هم جبو ميوانا يجي میوانی سیاسی روشنبیر نویسکار ایک به بخواندن گشوی ورن دوی دری دوی آگاداری در حقیقی که تباوا کی برفراجی بیدان او یک آدودا روژا دودا جبو تن دلگی کنگریه دلگی کنگری کینن ای تفگر دهرن ای پاکی دهرن دلگه و ای کسایتین سربخوا دهرن دلگه ای کنگری روژا دهیمه هی ای کتن سالونا کنگری یک فرقیان نامینه ویا تفگره ویا پاک ویا سربخوی نامینه مافی هر دلگی وک هفلوی داری یعنی دبی و باش بزانین لو ما اوی اوی کیتی لسر في روحي بيا ذاكرن نه يعني دحب جويا ودحب جويا نا لبيقو من جبو ويا بيك بي بريوي حاضرية ما هنن ايمو باكي هنن ايمو باكي وهناك هوالي سر بخوا هنن دبي اموانا وك حاضرية كونغري قبول بكن اف نقطة اساسي يعني دبي خوشك بيشي كرن ووك مديار كر اول سر دناف حلاندن و پارتیک نو بیاوا کرن نه جبهاک نو نه اتفاق نتوی آنو یا جهفکاریات او پارتیک نو بیاوا کرن و او خودیه و پارتیه او دلگایه ای دسپیکی ای دکون کنگری یعنی دبی او خطاب خوشک بیچی کرن نقطه دودا گلک دپرسن دبی درجی لسوید جی لهنک باجاره دن جی لهنک ورادیتن جی ام دناف در دورا حواله ایگ دوسته ایگ ام نزیکی وی خطه دبینن ام بوان رجوینا چه دکن گلک جاری وان حوالانا دبی ما گلو اف یکیتیای جی چه ببن جبروه که دبی مرا پر وکری ببین اف یکیتی جی تجربه یکیتی حتی نا هاتن کرن جوانا حتاش دسته ما هاتی هوی حوالا گشا خواستن وایاد نه دوباره ببه و گاف بگاف هاتی هوناندن هر دو بشه تفگر ای پاکه دسری دبنگه وان گش دنا وی پیواجوه دیه دمک دور و دریج جی به هفدر خواته دکن جبوه که یعنی گاف بگاف هاتی هوناندن جبروه که امکانم پر راحت بفین برا دلی ملتی می ای کرد پرور ای نتو پرور ای کردستانی راحت به او اف یکیتیا پیکوره یعنی شپا کسی کی براتون نبه اف یک دو حسابه این هر دو گروباجی تونه ویا چند حبجویا زیده یا چند حبجویات که مجلسی یا سروک جوی داره به واناجی گش به هارمونی به دوستانی به حوالتی و با اواکی وکری ام دناف خود دپیون و حتی نهاجی ما تو آستنگ ندیه یعنی امکانن راحت ببین تو آستنگ جی حتی نها در نکتی پیش یامه
جبو گوایا پیکنه جبروی که دبی جبو چه نها حوالا دست پیکی گود نها روشا باکوری کردستان گله کی خراب ام ویا گشتانن نها زمانه کردی نه آسیمله دبه ایدی لبر جنوسیتیه ایدی تونه مایج ortaya رابه لوکسک متونه ام به گپرسی بچوک ام جبو یکیتیا جبو خطا نتوی دموکراتیک خورد به درخینن پیش اف یک دو نه آسیملاسیونال سر زمانه کردی تنه هیه لباکور کردستانه لسر زمانه کردی جنوسیتک مزن هیه لیر سر سیاستا خطا نتوی کردستانی آن نتوی دموکراتیک جی آسیملاسیونک مزن هیه دبی ام ویا بدن برچعبا مخابن او خطا نتوی و کردستانی ایرو دواره ریخستنیه ده نخورده هجاره مخابن دناف خلقه ده گلکی نخورده لی ام ویا باش زانن ای دلسوزه وی خطا نتوی ای قد هندره خود وی خطیرانه بملیونا کرد هنن دبی آرمان جامعه اوه ام وی خطا نتوی و کردستانی لباکور کردستانی خورد بکن و جینن و بشتاریا ویا فره بکن مثلا ما اساسی اوه yani gotinek din cide bir misyonek a siyasi dirokil kev ser her kurdaki velat Paris her kurdaki neteve perver her kurdaki millete kurd vek millet Kurdistanê wek welatekî mafê milletê kurd wek her netewî ge ew kanî bi qedera xwe bi destê xwe tayîn bike ev dikanî dewletek serbixwe be ev dikanî federasyon be ev dikanî du dewletê wek konfederal be jî di başûrê Kurdistanê nimûna gelek başkê şeyî ku dibe em ji wêya îstîfade bikin ji bo wê yekê gelek pirs û pirsgirêkê tevgera Bakurê Kurdistanê heye piştî kongre te got piştî kongre bi îhtimala xurt kongre qerar dide ew ê nexşeriyek çawa bid pêşiya xwe ew ê wezîfek çalo bide ser piştê kesên bibin endamê meclîsê û dezgehê din ê partiyê lê bi îhtimala xurt yani li gorî rewşa ana ew ê gelek grûp çêbibin ê xebatê û li gorî pêwîstiya Bakurê Kurdistanê çi lazim ji bo xeta netewî demokratîk û ev her grûbana ya jî komisyonana ê desthilatdar ew ê li gorî xwe programek xebatê çêkinê û wê programa xebatê pêşkêşî meclîsê bikin û piştî di meclîsê jî de hate pestinandin her kesê li gorî wê nexşeriya xwe gansî îmkanê xwe û çîkê xwe wê bixwaz vê xebatê hêdî berfiretir bike xurtir bike û hergav jî binirxîne em çi xwasî me kiriye û çi xwasîn jî dibe em bikin ew jî bêguman hem bi îmkan avgirêdayî yek jê bi îmkanê însan avgirêdayî çi xwas qadirê me henin çi xwas însanê xwe biber yekî jê çi xwasî em kanim xwe bi xelkê bidin naskirin û qebûlkirin yek jî jê îmkanê me yî wekî din çi maddî bi çi manewî bi lê armanca me em heta mimkin bi di deklarasyonê jî em çi xwas însanê welat Parîs Kurdperwer niştîmanperwer em di nav vê xetê de bicivînin ji berge ev xeta li ber xeterê li Bakurê Kurdistanê heta ev xertxut nebin ev ê tesîrê negatîv li beşê Kurdistanê din jî bike eger tevgerek netewî û Kurdistanî li Bakurê Kurdistanê xurt tu nebe bawer bike Başûrê Kurdistanê jî di xeterê de ye bawer bike binya xetê jî di xeterê de ye bawer bike Kurdistana Rojhilat jî Rojava jî bin ew bin xeterê de be em dibe her çarperçê Kurdistanê ji her yek ji aliyê xwe seha xwe a rêxistinî û nav xelkê dixurt bibin ji bo em ji hevdir bikan bibin pişt û pal gelek spas gelek spas kek zinar kek Yusuf gelek zahmete partiyên bi navê Kursanî bikarbin ser navê xwe beşdarî hilbijartinan bibin ji bo hûn beşdarî hilbijartinên li pêşiya me yê çarederiyê bibin hûn ê çi bikin
hûn pêra gihîştin ku vê pirsê yani aliyên ku vê yekîtiyê dikin münaqeşe bikin. يعني وكون جي زانن البجارتني شاردارية هرمي بالراستي جي جرينج لي وقت قوت بناوي بارتي كردستاني كتنا البجارتنا زحمت دوی دري دز باورم امي از گورا نرينا خوا پشتی قونگري İdaran nü ve serve mersele bir yere bide ve ka bıçağı ve tekeve ve nekeve benavnetin ve tekeve ve serbuka tekeve ev bir yara pişti kongreye a idaran nü az bavarım ve vani bir yani işnadı tü bir yara meya tekeve ya nekeve bekir ve serçinaviye me tekeve nahatüneyi Mesela albijatına da pişti kongeri avare behel bijatın idaran nü ve serve mersele sereyuka beşini ka bıçahavi bıçışekliye mete dekavne bijatına nekavne mete kavi bkera mete kavne ev pevajoya ve pişti kongeri idaran nü ev bir yare bir. Bele. Tekniğat hemen pırsı şterci bikim u pêra jî pirsekdin ji bo we deftera yekîtiyên siyasî û rêxistinî qediya yan partiyên heyî yê Kurdistanê ku hûn nêzî xwe dibînin bigihînin nav xwe bernameyek wê ya taybetî wê hebe hani derbayê vê yekîtiya hane yani piştî vê yekîtiyê nebestan بله کک یوتیوب جی کک زنار جی قالا بی مسئله کرن یکیتی جبو پاک و تفگر خویایا نقدیه demek ki hem berdewam bikin mesele yekîtiyê her tim bînin rojevê û bikarbin muhalefetekî Kurdistanî li Bakurê Kurdistanê berhev bikin. Şixwe ez bi amin eger em vê muhalefetê nikaribin berhev bikin em bi serê xwe tenê zêde tiş nikarin bikin. Ji ber vê yekê jî meselê yekîtî dûr û dirêj e neqediye ye û ew ê berdewam jî bike. Em bêjin Hakpar partiyekî Kurdistanî ye, PSK partiyekî Kurdistanî ye, çend beşin PDK li vir hene wana hemû partiyên Kurdistanî ne. Xêr ji wan em bêjin Pak Kurt heye û grûpên serbixwe hene wana hemû jî Kurdistanî ne. Lê problemê me çi ye? Problemê me em nikarin werin cemhev. Yani ji bona ku bikarbin werin cemhev divê em ev rêbazên xebatê û rêbazên siyasetê ku me berê 12 îlonê dikir rêbazên klasîk dev ji wan tiştan êdî em berdin. Em xwe nû bikin û bi dîtinên nû bi kültura nû bi ahlaqekî nû eger em vê tebatê bikin em ê pêşarojê de ser bikevin. Hana em grûpçîtî bikin em bêjin wele bes e pak û tevger bes e ji me re wê çaxê yani gelek tecrübe hene nîşan dane ku naçese. Em tenê nabe divê aliyên din jî em bikaribin bînin bixin vî platformê vî yekîtiyê. Yani ev xebatê yekîtiyê bi kurtasî bêjim ew nîne yani neqediye ye ew her tim bidome. Tabi mesele ew heye yani yekîtiyekî çawa li ser çi esasê yekîtî ev tiştana da elbet dîtinê min ê ew jî heye şahsî jî heye lê niha li vir yani pirs ne ew pirsek ku em vê tiştê ew bikin münaqeşe bikin lê tiştê ku destê me de halê hazirda heye pak û tevger e û divê pak û tevger xebata xwe yê ewil
برهد کردن مخالفت کرد و کردستانی بده پیشیا خو یعنی بو من همی مهم اوه دبی ام همو ورن جمع به چه آوایی دبی برا ببه فرق نکه ناوی وی جبهه جی دکاره ببه ناوی وی هفکاری جی دکاره ببه و ناوی وی چیزان پلاتفورم جی دکاره ببه قط مهم نینا مهم دوزا ملت کرده و جبونا دوزا ملت کرد جی حتی ام نین جمع ام پر گاوین جدی به سر خود نکارم باویجن دوی واری داجی دوی هم سیاست هم پارتی نو درک و وی در پرسیاری بگره سر خود او جی از ایرو پاکو تفگر دا دبینم دوی پاکو تفگر پیشنگی ها بیتشتی بکن gelek tişt kekzinar got pir spas dikim lê ew ê pir dirêj bibe eger em li ser meseleyê ziman û wan tiştana da bisekinin ew ê pir dirêj bibe lê ez li gel kekzinarim helbet em ê ya bîtinê xwe bi avekî ew bikin eşkere bikin lê dibe pak û tevger yani çend tiştê mühim heye meseleyê îtifaka meseleyê yekîtî û meseleyê ew ê bigire rojada xwe a serekî ziman û nasame bi a min tê ê herî pêşî gelek spas سپاس خوش کەکزرار هەر کاری پرسێن ku hatine pirsîn bîtinête li ser wan hebe û tiştekî tu bixwazî lê zêde bikî evet karî lê vegerê lê ez bi pirsekê nû dîsa dest pê bikim li her welatê tu zanî bütçeya dewletê ji baca milletê û ji zengîniya binerd û serediya wî milletê yani ji bütçeya dewletê tê dayîn lê ji ber ku imkanekî me yê wisa tune yê ku partiyên siyasî yê Kurdistanê ku ji bütçeya ji ber ku em ne dewletin û bêjin zengîniya me ya sererd û binerd ji alî dewletê ve tê ew kirin yani ji alî madî ve yani ev partiya nû mesrefên wê wê hebin yani wê aboriya xwe wê çawa ew bike ew jî pirsekî ye ku her tim di serê bibêjin hemwelatiyan daye ev partiya nû wê yani bêjin imkanên wî yê malî wê ji ku derê peyda bike یا بری از دست تویا بکم که نهات بحثا پرسا یکتی و افکاریا کر با من او مهمه جبرگوایا دکلاراسیونا یکیتیه دجی هاتی باوا کی زلال هاتی دیار کرن نها یکیتیا me ya jî partiyan nû pirsa yekîtiya di sê xala de dibîne yek yekîtiya siyasî û rêxistinî ku em gava pêşî em û pak davêjin tevger û pak lê dibe bi wê sînor nebe va berfire bibe di du pirsa hevkariyak stratejîk û rêxistinî hevkariyak netewî Kurdistanî lê ev jî pirsek stratejîk e bi çi qas grûp û rêxistinên henin û derdorê henin ê siyasî divê yekîtiyek wanî berfireh a netewî jî çêbibe sisêm divê hevkarî û platformên li ser daxwazên acîl ê milletê Kurd da ku bikanibe rewşa siyasî rewşa xebatê rewşa gelek astengel li ana bi rasî di pêşamek gelemin ku gunahê li Kurd bi taybetî jî xeta netewî demokratîk hilmê bistîne li ser wê ya yekîtiyek hîn fire bi dezgehên sivîl rê bi komeleyan rê bi şexsiyetan rê bi rîspiyan rê bi grûban rê bi derdorê rê li ser wa daxwazê acîl divê temsîliyek siyasî ya Bakurê Kurdistanê bi awakî pir berfireh bê ava kirin ji ber wê yekê ev xebatana dibe vî hawî berdewam bikin yanî vana gişî
اوي هبدو تمام بكو هبدو خرطر بكن او نقطة نقطة دن يعني اساسي كيتياما واساسي خطان التوي عصري خده نبر زحمت يعني ام ولاتكي سر بخود خوازن باواكي گشتي ام ملتكي آزاد دخوازن او كان ببراستي او بفكرو او قرارا خو بده وام جواتك ديمقراطيك دخواز يعني خط مي اساسيه ولاتما ناوي بلي كردستان ملتما ناوي بلي كرد يك جوفيا ويجي يك جيجين دبي ام سياستك نه انتگره نبدره که بگریدایی سیاستك سربخوا وبشخصيت امي بمشين بخوازن وسياستك سربخوا وبشخصيت جي زوز وخلق للروجلاتا نافين بشكريا واناك دبي ام فيها بفينن وخلقي مجي فيها بفينن جبو هيك الدرجة عولي جبو مثلا ابوريجي امي بامكاني خوا لأمي بإمكاني خلقي خوا بإمكاني ولاتي خوا ودور جي لغوري وك از باورم بارتيانو وقتا بي آوا کرنجي يك جي پرسو پرسگريكواني أساسية بد بي واريد أول سر خباتك جدي بي کرن پروژي جدي بي آوا کرن داكو أم محتاج نبن دستي خوا لبر هنا كافقرن بكانبن لسر سياسة عامة دستهلاتداریه چیکه جبو ما خطك سوره قام سياستك سربخوا وبشخصيات بمشينه قالك سباس يلا سباس كيك يوسف كيك زنار قلت خطك صورة جبو ما بتا خطا ما صور وك بارتي وخطين ما صور وشبه يعني با يك جي مثلا كو ام دست هوش كثيرة ونكن يعني ده بالراستيجي لباكوري كردستاني يعني سياستك بالشخصيات وبوسايات بمش عندك وقتك مرة دستي خو فقرة او سياسات دستيتا كي تشتاخي ويسر سياستا تجي تسيرة كيبك يعني جبر في هاوي اجيب كك زنار يعني بارتياك ريخستناك جدي باوري سياستك بوسايت ناك وبتسريع أولي بدرفتي خو إمكاني خو قادري خو أندامي خو دبي مرة وقت دي كرد بيت رومي خو دبي قجلة وقتا أم بخبتن دناف خلقي خويا بفن أميبي بدن خلقي خو أزباورم خلقي ما وين زيكاتيه ما بكو آلي كاريجي ومربك لي دبي سريع أولي أم دناف خود فدكاريه بكن وجديتين نشان بدن وأم بخبتن ناف خلقي خود أم وك بيش روجي بفن هيفي ويتشاغي مرسلا آبوري خلقي مجي حالي وإي حال خوشي ولاتي مجني ولات باريجي وآلي كاريا ما بك جبر بيهاوي براستي باكوري كردستاني يعني سياسة نتوي وسياستك سربخوا قالك زحمته يعني دبيك فيام بفينن çünkü milleti kurtarnavi خرابي الباكوري كردستاني جوا سرو بن بويه هذا مرسلا خندق آورد ملت شكستيه وانا من ناف خلقية دقرن براستي جي بهيفيتياك هي راستيه لتوي بهيفيتيه جي خلق تدي جاوي خو دقرينه هيفياك چه بوه باورياك چه بوه سيك چه بوه يا تدي خو بده بر نيزيكاتيه لبكي اف مرسلا هاتنا مي جمهرده وك هوالا جي درباس كر تشتيق ما بقى ام نكن هاتنا باكي تفقر جي ناب برسيوا القادة باكوري كردستاني قشكرنا خطا نتوي يعني دبيجي هوال هركس باركي جدي مداي سرمليخه ما هيفياك داي خلقي دبي ام خباتك جدي فدكاري بكن كي ام دقرنجي
يعني دا قادري أنا سر بخوجي جبوك جوات قالكي إيشياي ياو خلق بواري آبوري ده كتي دردي دبارا مالاخا براستي يعني يعني جوات قالكي إيشياي وشكستي جبر في هاوي باگو و تفگر پشتی قوگری دبی براستي سیاستك جدي بباوري خواتي بكر ناف خلقي بخده ناف قدية بخده ناف عشيري بخده ناف شخصيت سر بخور يعني دفا پارتيو ريخستونو گروبي كردستاني هي هر تموي امي بخوازبن بهفر ام تدي هفكاريه بكن اتفاقا بكن وحتى مرحلة يكيتيام هين قش بكن ريخستني خلق بكن لجوي جرانتر دلي ام خواتا براتيك يعني خلق ام دهرن دقر خلق إذا مرل كولانا دخوازه گوتنو کرنه و دبی گرک یک بدوی واریده بارکی گران مدعی سر ملیوخا زیوی دارم ام اف قادره پاکه و پس تفگره ام جدی المرسله بنرن ام بفدکاری بباوری بخبتن ام وك خلق جيج مرد بيجي ومجيز عطنا كم هاتن جمرده و هاتيك جمرده يكيتيك چيبونن هفتاريك چيبونن حيان حال باكوره كردستاني نگي اشتي انجامك بهويتي چيكريه از هيوي باور دكم از دخوازم باور بكم دوه جديته بوه باوريه ام هيوي خلقي خواه نشكينن ام بفدكاري بباوري يعني ده سياست براو دبي مرة رزق بستينه يعني سياسة بيروقراطيك ورزق دستينه او سياسة خورت نابه بيويش بمرة رزق بستينه يعني سياستك اشكره ومشروع عندك بلفي هاوي ممكن انسان مثلا ناوي كردستاني لولات مفادمه داويه گلگز ایک زاروکی وان ممبورن ایک در دورا وان تدي سقنتي جوان درد كمان هنكي تدي مرد بينه يعني دبي باباز بهراوي بورمه لي مادي معنوي بورمه لي وك رسمي از ناخوازم از تيد جيب دستينه يعني جوات شكستي براو جانا مرد فكره او 40 ساله او جواتا تدي هر تشتي خدايه eşyayı koşber buyu, pati kuştun talanu taşan buyu, o encame çel sarici dedi. De bu xwazin ne xwazin ser milletê Kurd negatif tesîrekê çê dike. Lê bi rastî ew potansiyela xeta netewî geş bive. Ha mere hayal giring ne hayalperest be. Yani di demek ginde dedi mere per zêde xurt bibe girsaya mere çê bibe yekîtî û efkarî ittifaq na lê bi rastî ciddiyet hebe xebatek bi bawerî bê meşandin ew bingeha heye pêşe rojê ev xebata netewî bi girsayî bibe û fire bibe û bibe alternatîf adine demek ginde bijî lê demek ortê û demek dirêj de ez bawerim وقتاك اف جديت هبه او زميجي هي يعني از دخازم از چشكي ببيجم مرسلا تفقري ده از مرسلا ام قريان لناف انسان و هفال و قندي و در دوره دي قريان مرسلا تشتكي بالكيش مرسلا لهر دريز بير شرناقي لميرديني لباطماني هيا كسيش كسي تنه tiştekî balkêş dihat gotin. Yani digot digot siyasetê de divê merel hevkirî bû hev bawer bibe. Qadirek merev hev dixebite. Gora min jî ew muhîm e. A cuda digo we 5 kesa dest pê kir jî asla hûn 4 sala ne û 6 kes jî berdewam bike. Yani siyasetê jî de berdewamî lazim e. Yani ji ber vî hawî piştî kongerê ez bawerim û zêvîdarim heval îdemê wê
آخام از ببین نبی مری ام سر قراکن ام فداکاریه بکن و ام جدی بخبتن و ناف خلقی خوده ناف ملتی بخوده ام خویا ببن ام ایداد رو کولانا خویا ببن نه تنه جی گرتیده از باورم محتاج اف خوات و اف جدیت ام نشان بدن و بذ لقوماتي جبو يكيتي وافكاري واني جبهه ويش خلقي جير باوري تشي بذ خلقي خلي بقري لي بخدي وقتاك او جديت او باوري او فداكاري مرر تنبه ومرر نكانش در دورا خوشي بخواسه يعني جبر في هاوي دبيك ام بشتي قونغري ام جديت مرسلي ام فهم بكن ام زانبن وقوراوي ام خباتك بباوري جدي بهفر هفكاري ام بكن سپاس اشتیز نابیشم بله کەکنیات شتەژی بپرسم در هەردوو ئاواڵە گۆداری کرد تشتێک و گوتن دەرەوەی وان ینی بتە خەتێن سۆریێن وێ پارتیە چ بە ولا ez bixwe ji xetên sor qet hez nakim lê tiştî dikarim bêjim ji dewletên dagirker divê em dûr bin çi têkilî bi wan re deynin çi pere ji wan re bigrin ez dibêjim xeta sor a mühim ê vê partiyê gerek yek ji wan re eva bibe ev yekî yani ew em vaxtê partiyê da jî me vî tiştê gotibû ji bo çi ji bo ku em şaxsiyeta xwe biparêzin ji bo ku em bikaribin siyasetekî serbixwe di rojhilata navîn da bimeşînin û em nekevin bin bandora tû dewletekî dagirker ji ber ku dijminê me ne di vî barê da gelek tecrübe hene û ji wan tecrübe wextê merî ders bixwaze derxîne divê were vî noqtê ku viya bike xetekî sor wekî din xeta sor girêdayî ew ye yani bi çi abayî bi kî re çawa li hev dikî eger menfaeta milletê te hebe merî hinkî pragmatîk bifikire merî dikare wan xetên sorên ku darna merî tîna zimin ew bike hinkî nerm bike bikaribe gav bavêje helbet tê bi dijmin ra jî rûnê tê mecbûrî bi partiyên mîna AKP ra jî rûnê partiyên mîna CHP ra jî rûnê û êdin jî eger ihtiyaç hebe merî dikare bi MHP ra jî rûnê meseleyê Kurd û Kurdistanê bîna ziman yani ev tiştana wana dibêjin em Kurdistan qebûl nekin em ala Kurdistanê qebûl nakin em wana dibêjin milletê Kurd tune lê car jî wek Kurd ihtiyacê me heye ku bi wan ra bi wî avayî bi çerçewa mesleheta milletê Kurd da bikevin danûstandina û meseleyê xwe ji wan ra ew bikin bêjin mesela îro li Diyarbekirê em bêjin du partiyên ku ji AKP veqetiyane merî dikare bi wan ra têkilî deyne bi wan ra hin tişta da îtifaq bike meselê ziman nasname yek ji wan tişta ye yani ku ji bona ku wana Kurdistanê naz nakin diye em bêjin wala wana Kurdistanê naz nakin em bi wan ra nadin nastînin yani ev tiştana jî ez dibêjim hinkî em ew bikin hinkî firek bifikirin û ew bikin yani êdî hîn tecrübeyên nû peyda bikin mesele aborî kek mumtaz yani min ez hertim dibêjim ez partiyekî nû çêkim heta genc û peretin nebe ez ê wî partiyê çê nekim welhasıl niha halî hazirda destê me de partî hene PAK heye tevger heye
vay dibin yek li divê ev hev vana yani em gişt bi hev ra rêyekî bibînin. Meselê endametiyê nabe. Kek Yusuf pir zelal behs kirin. Bawer bikin yani ancak dikarin rojê yek nam bigirin û zikê xwe nam bigirin. Belkî mehêda carkî goş dixwin. Ew hevalên ku ez naz dikim yekî nikare heftê carkî ew bikin. Mala xwe ra goş bigire û bixwe. Yani rewşekî pir xirab e. û ev yekîtî jî di vî rewşê de peyda dibe. Bi rastî jî îşê me pir zehmet e. Lê divê em bi xwe rê bibînin, êdî ticarî dibe, êdî bi welatên din ve tekilî dibe, li Ewropayê tekilî dibe û kar û xebatên ku li Ewropayê tê çêkirin ji wana merî bikar be hinkî meselê aboriyê peyda bike. Li Bakur jî divê hetim çalek bibî, şeva çêkî, perejê qezenç bikî. Yani ji ew ez ji te re bêjim ji endametiyê em najin. Divê rêyê nû bibînin ew jî ez yani ew ê zelal li ser min de ew qas ew nîne bi rastî. Zelal nîne. Belê gelek spas. Em hatin dawiya bername xwe ez hem bi pirsekê ji we bipirsim û tiştê ku dawî yani tiştê ku we xwest bibêjim û bi pirsê xwe min nikarbû wê rê li we ve bikim lê min dixwazim bibêjim min dikarin wan jî bibêjim. Lê pirsa min ev e niha li Bakurê Kurdistanê dema meriv medya sosyal dinêre dema ku meriv derûdorê godarê dike bi seda bi hezara kes hewara yekîtiyê dike divê çima min nabin yek çima ew nabin. Niha ana du partiyên mêyên siyasî biryar girtine û bi îrada xwe û bi dilxwaziya xwe û bi rêk û pêk wa dibin yek. Ji bo ku yani çi mesaja we ji wan kesên ku yani meriv yani bên di beyanên xwe de devkî an nivîskî ku li doza yekîtiyê dikin ji bo ku divê partiyê de beşdar bin hûn ê bixwazin çi mesajê bidin wan û tiştê ku wek min destpêkê de niha min behs kir tişkî ku hûn bixwazin lê zêde bikin ve xwest bibêjin lê bi pirsê min nikarbû yani wan gotina ji we derxim yani bêjin wan ewa min karin wana jî bibêjin û bi vî awayî em bername xwe dawî lê bînin kek Yusuf em ji te dest pê bikin dûra kek zinartû û dûra kek nîhatû. Belê. Yani dez mesela xeta sor de berî wê te tiştek sewal kir. Yani bi rastî xetê sor çi ye yani êk wek hevala jî derbas kir. Êk Kurda wek millet axa me wek Kurdistan ala me yani vî Kurd li ser axa xwe desthilatdar be yani Kurd li ser axa xwe îdare bike navê wê çi dibe birabe be merekane hevkariyê bihevr bike karpevr bike cepevr çêke wek mesela daxwazê acîl û daxwazê stratejîk demdirêj yani ji bo me vê partiya nû jî Kurd û Kurdistan esas e. Yani em milletê Kurd divê ki ew biryara xwe bide li ser axa xwe desthilatdar be mafê wî jî wek temama milletê din heye dewletek serbixwe ava bike. Lê van nayê vê manê ev daxwazê acîl wek berê me got merheleyek hene merê wan red bike. Yani li Bakurê Kurdistanê herkîja hereket grûp rêxistin şexs yani wek sê çar xalê me got merekane bi hev kar bike hevkariyê bike bi hev rêxistinê bike rêxistin bibe
Adını sevalat deydin jî bi rastî wek me berê jî derbas kir. Yani divêk ev qadirêk em henin yani bi rastî ralî takme heye. Yani tal bi çîk bijî tamam îro xort û o jin tune ne. Bi rastî zehmet e. Yani ciwan tune bin rêxistin nikane xwe nû bikin. Yani tê bîra min wexta hefteyek du siya de em wenî xort bûn lîse bûn em bûn sempatîzan û wê demê Partî Demokrat hebû mesela melayê medrese û însanê welatparêz hebû em diçûn cem wan însanan fedekar bû ew derfet teknolojî tune bû pirtûk û kîtab dîroka Kurdistanê tune bû tiştekî heba jî ji bin xetê wek tesîr dike otanî me li hev bela dikir lê wa melena wa însanê welatparêz wa şexsiyetna rehma Xwedê li wan be ji bo ked û xebata wan ez xwe minnetdarim ez yek wa şexsna me terbî û edeba xwe civatî rabû rûniştandin û baweriya netewî min ji wan girtiye yani wan neslekî wek me li pê xwe hişt lê bi rastî ana em emrê me giştika îtiqada siyasetê di li Bakurê Kurdistanê di pêncî û heya heştê ye em giş wek pelêdarê yek bi yek rê yek em ê dikevin û sağlık soruniyê me re heye tenduristiya me ne welî zêde baş e bi emirlî ilgilî bi emirli tu bixwazin nexwaze sıkıntiyê de derkevin ji ber vî hawî hereket bi nûbûna wê berdewamiya wê bi ciwana çêdibe ew jî divê em gelekî giraniya xwe bidin ciwana yani em dibînin em li partî ciwan neyên bi me re em ji bo kuşak ferqî heye lênda me nerehetin nikane henekekê bikin nikane bikene divê kultur merkezî ew derfet çê bibe din û ciwan ew bi xwe xwe bi rê bibe aya me re jê hebe ew derfeta çê bibe ciwan jî ez bawerim wê çê bibe adinê yani însanê me tamam demek dirêj em giş xebata rêxistinî dûr ketinin yani tu bivê nevê şerdê me jî hatiye guhertin berpirsyariya me re a malbatî zarokê me re zêde bûye lê bi Xwedê em zeqel jî bûnin yani însan tunları mesela mere digere bir insan kadri değiştiğinin fedakarın kurdun ya o herkes hali xwe razî be yani hinek cisna biku ez lê binerim wexta birêk û pêk bive ez ê jî bi wan re bimeşim a divê em kanibin bi vê hatina me cem hevdeha pakê û tevgerê bi fedekarî em bixebitin em ciddiyetê nîşan bidin nav xelkê xwe gundiyê xwe û eşîrê xwe û însanê xwe em pratîkê xuya bivin em bi wan re bin ez bawerim em ê vêya kanibin demek nekin bijî lê em ê bişkînin û em ê bivin bi hevkariya û bi partî û rêxistinê de jî bi hevdîtina em ê bivin hêvî û xeta netewî wê li Bakurê Kurdistanê ji vê lewaziyê ji vê perîşaniyê wê derkeve ez bi wê baweriyê dem spas Spas xweş kekzar یا از باور میدی وقت نگو وقتی در باس بو زیده لیز خوازم تشتکی ببیم لسر دکلاراسیونا یکیتیا سیاسی و ریخستنی پاک و تفگره او خباتا کی گله کی بریک و پیک و به هورگلی هاتی کرن اوان نخواستی تنه فکر پاک و تفگره شخوا او هر دو جی دایی بر لید همان دمیده یعنی جبو پیش روژه جیوایا به بنگه خطا نتوی و کردستانی لباکوری کردستانی گلکی به خصاصیت و به برپرسیاری او هاتی نویساندن و دوی داره ده گلک تشتی گبری جیمت پاراستن لی با آواکی نوجن هم پیناسیا ملت کرد پیناسیا کردستانی یه با آواکی
mesela yekîtiyayê, mesela pirsa jîngehê, pirsa em ê vê Kurdê me yî metropolên kî me firset nediye em li ser wê bixwasin programa ji bo Kurdê me yî metropolê ê mecbûr manin koçber bûnin. Mesela pirsa pîrekayê, pirsa ciwanayê van pirsa têkiliye bi perçê din re yê peywendiyê me divê çawa bibin wana giş bi hûrgilî divê deklarasyonê datinin rast ana me tenê di nav beşekî kadrên siyasî berakiriye lê piştî kongrê ew ê va bê belakirin temeniya me ev vaya bive manîfestoya xetaya netewî a Kurdistanî û divî warî de çi pêşniyar, çi rexne, çi gazinê derdor heval dost hebin em bi kêfxweşî dixwazin bigihêjînin vê yekîtiyê da ku ev deklarasyon, ev manîfestasyon, ev danezan bive xeta çerçewa me gişa û vaya faydê û ev vê xetê ji nûv divejîne û dibe ev xet li Bakurê Kurdistanê bi awakî bi rêk û pêk bê vejandin. û ev pirsa yekîtiyê ne a her du rêxistina tinê a me gişa yê a grûpê dinên jî a kesê serbixwe jî em hêvîdarin ev gava destpêkê bi piştgirî û beşdariya va camêranê din, rêxistinê din êdin ev xurtir bibe û gelek spas ji bo vê derfetê, spas ji bo temaşevanan me gudarî kir heta niha hêviya serketinê ji bo vê yekîtiyê û xebatê dixwazim. Gelek spas. Gelek spas Feyzînor. Kekniyat Valla ez jî yani bi kurtasî elbette yani mesele li ser kesayetên serbixwe me ew kir qise kir yani li dinê tu milletekî mîna milletê Kurd tune ku politize bibe. Milletê Kurd bi her avayî politize bûye. Gencî wan, galûpîrê wan hemû yani eger tu muqayese bi welatên din bikî tu welatekî qasê Kurdistanê politize nebûye. Lê ti aliyê din mêze dikî tu milletekî qasê milletê Kurd jî bê rêxistinî ye tune ye. Ya ez hêla ew ê dibêjim. Ez hêla netewî demokratîk dibêjim. Aliyê din nabêjim. Aliyê din bi rastî jî bi rêxistinin faalin û ew ê xwe dikin. Gora xwe ew ê karê xwe dikin. Lê em wek şexsiyetên serbixwe em bêjin hejmara wan ji hejmara partiyan, endamên partiyan pir zêdetir e. Yani ez dibir tenê hêvî dikim. Ew kesayetên serbixwe herkes partiyên ku ez nabêjim bira werin endamê pakê ya jî tevgerê bibin tenê alîkariyê me bikin. Ez dibêjim ku ev kesana ew partiyên ku ji xwe re nêzik dibînin divê alîkarî bikin. Divê destê xwe dirêjê wan bikin, piştgirî bidin wan da ku em bikaribin kar û xebat bikin serkevin. Lê heta wana divî ew ê em bêjin mustava îro da bimînin pasîv û alîkarî nekin bi rastî jî îşê me pir zehmet e. Ji bona ku em wana bikin faaliyetê divê çi ji destê me partiyan tê em bikin. Em wana wek hevalê xwe, wek endamên xwe, wek qatirên xwe behesibînin gora wî gav bavêjin. Em çi dikin divê ji wana jî bipirsin, dîtinên wan jî bigirin, wana jî müdaxilê kar û xebatê xwe bi vî awayî jî bibe em bikin. û taybetî li Avrupayê bi hezaran kesên wisa hene û îmkanên wan jî pir baş e û dikarin alîkarî jî bikin divarê kültürî da, divarê ziman da, divarê aborî da gelek qadirên baş li Avrupayê hene lê em nikarin xwe bigihînin wana. Divê em berê xwe bidin van kesena jî.
gelek spas dikim pır piroz dikim ve yekitiyi ez hevî dikim em ê serkevin em ê peşta herin em ê bibin hêvîkî piçûk ji bo doza Kurd û Kurdistanê. Gelek spas. بله از جی دسه گوتنا دخوازم دسه گوتنا ببیجم و ام خاطر جه تماشاوان ام بخوازم نها سیاست کرن نورمال لگور yani لهر ولاتی ترجیح که للکردستان نه ترجیح که اگر تو بخوازی وک کرد بجی دوید سیاست بکی خیلی سیاست ده دست دا تو سلاح دن تو نه او دجمنین ما خورتن اوه که ناخوازن ام وک مروفان بجین و لسر ما زورداریه دکن و ولات ما داگر کرنه و پیشی لسیاست کرنا مجی گرتنه راستینه جبوکو ام بکاربن هبن دوی ام سیاست بکن سیاست کردبوینه للکردستانه yani الولاتا کو به اشکال کرن و herkes اوه yani اوکراینیا هم دبینن ملت وان همو سفربر بونه کرد جی حتی بن و نیر زورداریه داره دوه گره سفربر ببن و تک رجی yani بجن به هفدورا کمر بخوازه او بکت بگره ریخستن بن yani خیلی وی ریتونه و بیوی مرو جبکو او قصدش منن ما خورتن اوه کد خوازن ام وک مروان وک انسان بجین yani bi zimanê xwe, bi kultura xwe, bi ûf û edetê xwe pêşîl me girtine tenê yani rêyekî pêşiya me heye ku em destê hevdû bigirin û waxtê em ser nekevin ev neqel siya me ye siya dijminê me ye û em ji ber ku neyekin em carek biceribînin بفكرن كو آگر مالا تاكتيه تبسر نكتي جبوتا نقل سيه آگر خورته قره بيت بتفيني جارة كي رابي آگر نكاري بتفيني جارة دديا قرت رابي جارة سيا جارة چارة بر چاوتا مالا تدشو تكور بوه هسته جارك دن نوك بيجن بين الولايات کی کو مرز کے مرو تیرا و سیاست پر ترجیح ہے لے بنیرا کردستان سیاست کرن بريخستن بوين او کو مرو نفسا کو هبونا خو بپاريزه اوه و بانگل همو هم ولاتین ما ین باکور کردستان کو پشگیریا و حولدانا یکیتیا هر دو آلیان ببن و هیویدارم او حولدان به ویجی نمینه ام بکاربن پارتیان سیاسی ین دنجی خانه بکن ین کو ام نیزی هفدو دفکرن ام وک هفدو دفکرن و جبو ویاجی صدمین کو ام نین با هفدو صدمین کو ام بین با هفدو پر کمترن سپاس بو کن بون میوانه و برنامه و شبک خوش بو همو تماشاوان ما کووانه زی 2 ساعت 45 دقیقه ما تماشا کن شب باش خاطر شب باش Gelek تماشا بوانا جیم spas.